Radyoguhdarên ezîz, referenduma serxwebûnê bi serkeftineke girîng û mezin bi dawî bû. Li dijî hemû planên qirêj û gefên dijminan, miletê Kurd bîdareke xurt, bîr û baweriyeke kûr bi mafê xwe yê rawe got belê ji bo serxwebûnê. Êdî dora qonaxa ragiyandina dewletê ye. Hefteyek berî wê 25 Îlona 2017 seranserî Herêma Kurdistanê û navçeyên Kurdistanê yên dervayî Îdara Herêma Kurdistanê pêvajoyeke dîrokî proseya dengdana referenduma serxwebûna Kurdistanê hat encamdan. Gelê Kurdistanê piştî zêdetirî sê mehan ji biryara referendumê ya ku ji alî Encûmena Bilind ya Referendumê û bi serokatiya Serokê Herêma Kurdistanê pêş bingehên dengdanê rêz bûn û dengê xwe dan serxwebûna Kurdistanê. Di rewşa gefan û dijîtiyê de 72 û 16 selefên ji dengdêran beşdarî referendumê de kirin. 92 û 73 gelê Kurdistanê nenêrê guwaş û astengiyan bi kom da dengê belê gotine serxwebûna Kurdistanê. 7 û 27 dengê nav bi kar anîn. Piştî birêveçûna referenduma serxwebûnê di 25 Îlonê de bertekên welatên herêmî û cîhanî ser referendumê zêde bûn. Dewletên Amerîkayê û Yekitiya Ewropayê cî da gotin ewan encamê referendumê nas nakin û bi tenê Rûsyayê û Îsraîl ragiyandin ku ev rêzê li hember daxwaza hevlên netewî yên Kurdan digirin. Helwest û nerazîbûna cînarên Herêma Kurdistanê Îraq, Îran û Tirkiyeyê jî zelal bûn. Hikûmeta wan dewletan daxwaza betalkirina encamên referenduma Kurdan kirin. Çawa dibe gelo betalkirina îradeya demokratîk ya gel? Tê fehmkirin ku li gorî hesabên serokan Erdogan, Ayetullah Xumeynî û Serekwezîrê Îraqê Ebadî eger ji aliyê hêzên wan sînorê Kurdistan bên dûrbêçkirin, girtina balafirgehên xwe û kontrola sînorê ev yek dê bibe lê gelê Kurd li dijî hemû gefên dijminan gotin na. Piştî 25 Îlonê niha ku Başûrê Kurdistanê ji jêr desthilatdariya dagirkar rizgar bû, giştpirsiya Başûrê Kurdistanê qonaxeke nû dibizawe tendênsiya rizgariya neteweyî ya Kurd de anî pêş. Niha şev demê bêtir Kurdistan amade ye rûbirûyî dijminên xwe bibe. Planên dagirkarên Kurdistanê yê ku dixwestin Kurdan poşman bikin, planên wan têk çûn. Belê radyoguhdarên delal 25 Îlonê rojeke girîng bû bo gelê Kurdistanê û bingeha dewletek demokratîk hatiye danîn. Vê rojê çavên dewletê seranserê cîhanê li referenduma Başûrê Kurdistanê bû. Bi sedan nûnerê medyayê, mêvan û çavdêrên ji dewletên cîhanê û herêmê cî da proseya birêvebirina giştpirsiyê dişopandin. Çavdêrên navnetewî yên ku çavdêriya proseya dengdana giştpirsiya serxwebûna Kurdistanê dikirin, piştî çend saetan daxînîk dan û nêrînên xwe ragiyandin. Piştî giştpirsiya serxwebûna Kurdistanê, çavdêrên navnetewî Destaya Bilind ya Hilbijartin û Referendumê derbarê referenduma serxwebûna Kurdistanê de ragiyandin. Giştpirsiya Kurdistanê bi weyekî demokratîk û serkeftî derbas bû. Radyoguhdarên delal îro ji me re derfetekî baş çêbû, çavdêrekî navnetewî yê ku çavdêriya proseya dengdana giştpirsiya serxwebûna Kurdistanê dikir, endamê Rêveberiya Yekitiya Kardarên Kurd li Ewropayê, karsazekî ciwan û jêhatî Kurdê Êzdî ji bajarê Hamburgê yê Almanî Birêz Salah Çete mêvanê me ye. Birêz Salah yek ji 13 endamê şanda Yekitiya Kardarên Kurdên Ewropayê ku li ser navê Ofîsa Têkiliyên Derva ya Partî Demokrata Kurdistanê ku ji bo çavdêriya birêveçûna pêvajoya dengdanê ya giştpirsiyê Başûrê Kurdistanê hatibûn pêşwazîkirin. Ew weke çavdêr hatibû li Herêma Kurdistanê. Piştî encamdana referendumê Kek Salah Çete ji Herêma Kurdistanê berê xwe da Ermenîstanê û li wê derî digel dost û hevalrêviyê xwe nivîskar û berpirsyarê malpera Riya Teze Têmûrî Xelîl qesta ziyareta Êzdiyan kir. Rastî çend endamên civaka Êzdiyên Ermenîstanê hat û dûrê berê xwe dan bajarê Tbîlîsî ya Gurcistanê. Li wir jî roj nîvekî man. Li bajarê Tbîlîsî her du mêvanê qedirbilind bi pêşwazîkirina germ yê Parlamentarê Gurcistanê Îskoyê Dasinî rastî çend rewşenbîrên Gurcistanê yê berbiçav, nivîskar û karmendên civakî Keremê Anqosî, bîznesmenê bi nav û deng, sponsorê avakirina Mala Êzdiya û Quba Sultan Êzîd li Gurcistanê, Sulêko Korkitî, wênakêş Andoyê Çildergoşî, rojnamevan Bêla Stûrkî hatin. Dema rasthatinê Birêz Salih Çete derbarê proseya giştpirsiya serxwebûna Kurdistanê de axivî û her wiha diyar kir ku referenduma Kurdistanê bi wayekî demokratîk û serkeftî derbas bû. Fermo guhdariya gotinên mêvanan bikin. Kek Salah roja referendumê Hewlêrê hazir bûy, çavdêr bûy. Kerema xwe çend giliya bêje me, morala xelkên Herêma Kurdistanê, dengdayîn çawa derbas dibû? Ez îro kêfxweş im li bajarê Tiblîsê li cem we me û gelek spasiya xwe dikim û ji birayê xwe Îsko re, Îsko Dasinî û Têmûrê Xelîl re dikim. Îro di nav miletê xwe Êzî de ne em li vê der. Me ziyareta wan kir. Bi rastî em wek kardarê Kurdê Ewropa. Yekîtiyeka me heye li bajarê Almanya li Frankfurtê nêzîka 200 kes endamê me hene. Giştik kardar in. Beşî de kar û îşê ticaretê dikin. Wexta min pê hisiyan referandûm heye. Me yekîtiyeka xwe çêkir, me got em ê jî wek heyetekê rojeka taybetiyê dîrokiyê bo me Kurda em jî her alîkariya vê referandûmê bikin. Me serî li hikûmetê da, em spasiya xwe bo hikûmeta herêmê jî dikin. Herêmê jî me re bi nivîsandin resmî dawetiyek şand. Em van 12 kesa, 13 kesana bo li Kurdistanê, Herêma Kurdistanê li ser hilbijartina, ser sandiqê hilbijartinê çav derbibin yanî. Em çûne Hewlerê ewlî, em bûne du grûp, grûbeka me çû Silêmanî û Kerkûkê û grûbeka me jî Hewler, Dihok, Şêxan û wan gundê Dorê ê Êziya taybetî. Bi rastî em serê sibê wexta çûne ser cihê sandiqa dengdanê, me nihêrî miletê gelê Kurd rojeka dîrokî ye, hemû bi kêf, bi coş, weka dawetekê bi kêfekê li wê derê bûn. Bi cilikê kurdî, bi erf û edetê kurdî giştik li wê der bûn û wexta me li ser sandiqa dinêrî, taybetî tiştê kêfxweşî dida însanan şiklekî demokratî yanî ji hemû kêmanî de her dengdanek sê kes di ser sandiqa hebûn yanî sê hizb, sê partî. Sê partî hebûn kontrol dikirin û lîsta xwe jî çêkiribûn çiqa kes jin, mêr, xwendevan û ê nexwendevan hene lîsta xwe jî taybetî statîkek çêdikirin. Milet tevî dengdanê dibû. Tabî kî bo gelê Kurd jî roka dîrokî bû. Ew sandiqê me nihêrîn bi rastî bê problem derbas bûn. Asayîşeka pir baş hebû. Organîzeka pir xweş hebû meriv kare bêje. Yanî em li Ewropa jî em welatê Ewropa ne li Almanya jiyanê dikim. Yanî meriv kare bêje yanî sîstemek wer Kurdistanê çêkiriye tiştê dilxweşiyê dide meriv sîstemeke dewletî aslında. Yanî hinek deng têne meriv dibê ne şiklekî demokratiyek çêbûbe jî dijminê Kurda gelek in. Ama bi rastî tiştekî dîrokî, tiştekî pîrozî çêbû. Ez li Almanan jî diherim dengdanê û el cara yekemîn li Kurdistanê bû qizmet ji me re em çûn me nihêrî em firqek nedî. Bi rastî min firqek nedî. Kesê dihatin herî herî taybetî karim bibêjim dihatin navê wan lîstê tune bû ji ciyekî din bûn. Ew kesana digot tu çê nabe dengê xwe li vir bidî here dengê te li filan gundî ye, li filan mehelê ye. Dengê xwe nikarî wir bidan. Yanî şiklekî profesyonelî dikirin. Em wan kesê di hilbijartina de ser sandiqa bûn jî me her tişt bi rastî dûr re em heyeta me rûniştin em ser axivîn me jî weke protokolek ji hikûmetê re çêkir. Tiştekî em bibêjin taybetî kêmasî me tê de nedî. Spas siheta we xweş birêz Salah. Referendum derbas bû her tişt baş e. 92 û 73 selefê dengê erê stand. Nêrîna te kengê pêwîst e îlan bikin serxwebûnî? Serokatiya Herêma Kurdistanê bi vê pirsê wê çi safî bike? Wellahî gorî dîtinê me û ji wir der biradera û ji gel hege Herêma Kurdistanê be ew ê salekê de jî bê Kurdistan. Çimkî em Kurd muhtacî dewletê ne. Em dewlet in aslında welatê me ye ne welatê kesî ye. Me ne çi îşxal nekiriye. Bawer dikim Herêma Kurdistanê jî siyaseteka profesyonelî dike. Ew ê binêre dijminê me pir in. Belkî heye qut be belkî dirêj be em ê we ji serokê herêmê re bihêlin. Em weka Kurdê Ewropa di nav vê heyeta me de Êzî hebû, Elewî hebû, Xirîstiyan hebû, Sunnî hebû. Yanî em vê demê Kurd min hêrî bûn yek deng. Hege hizb ne li cem hev bin jî ev bo me taybetiyeke gel îro bi referandûma Kurdistanê yek deng bû. Ji her çar parçeyê Kurdistanê dinyayê miletî li wir bû alîkariya referandûmê dikir û em jî dibêjin Çi ji destê me Ewropa be wek kardarê Kurd, em jî li pişta hikûmeta Herêma Kurdistanê ne heta çi mihtac bin. Piştî referendumê seredana Ermenistanê kir. Armanca seredana we çi bû? Hûn gihîştin armanca xwe, we çi dît û çi dixwazin bibînin dîsa? Ez Têmûrê Xelîl biraderekî min e bi rastî ez gelek spasiya xwe bo wî dikim. Min dostekî wakîno Ermenistanê qezenc kiriye birakî min e. Bi xêra wî saya wî riya me Ermenistan û heval û dostê me çêbûn. Em hatin ziyaretê ewlê Ermenistan. Em çûn ziyaretê me miletê xwe Êzîdî me dixwest rewşa wan nêzîk de jî bivîn. Têkiliyê xwe jî deyn çûn û hatina me hebe. Em bi rokê li wir man. Jê şûnde em hatine Georgia Tiblisê û em îro li Tiblisê em çûne. Ziyareteka pîrozî li vir jî çêkirine. Wexta em wek êzî ji Ewropa tên, ji xerîbiyê tên, em tiştekî xwe yê kultûrî li vir dibînin, em pir dilxweş dibin. Em çûn bi rastî li Tiblîsê tiştekî pîroz çêkirine. Me pirsî me got gelo kî çêkiriye, got biraderekî me yê êzî. Camêrê Silikoyê Kurkutê Ev ziyaret hemû ji kîsî xwe çêkiriye. Mala wî ava, evaye ji tiştekî kultûriye miletê me bîne cem hev, xizmeta ola xwe dike. Bi rastî em dixwazin kesê wek wî di nav miletê me de daha bêtir bin, yekîtiya me xurt dike. Ane bi sebebetiya vê ziyaretê em ê çend salê din werin em û kurdê me li Tilbîsê têkiliyê me yê bêtir xurt bibin. Ev cihekî kêfxweşiyê ye. Û bira Xwedê rizqê wî re be, siheta wî re be kek Sûlîko û Sîbar. Kek Têmûr tu yekemîn car çûyî ne te berê ziyaret nekiribû. Na, ewa cara pêşin e. Cara pêşin e, kerem ke tu jî nêrînê xwe bêje. Wele ew ziyareteke gelekî bedew e, gelekî ji bona gelê me ye. Kesê ku sponserî kirine, kesê ku çêkirine mala wan ava. Em îro çûn me ziyaret kir wek ocaxa me, ziyareta Êziyan. Lê Îro kêfxweşiyeke min ê dinê heye ku em aniha aqilmendên êzdiyên Gurcistanê niha em berev bûne vira dora hev û ewana hez nakin ku pesnê wan bidin lema jî ez ê navê wan nebêjim lê kesên xweyê milet li her welatî de ronakbîrê wan in wek Keremê Anqosî jî va vira ye. Andoyê Çildergûşî yanî Îskoyê Dasinî serbilindiya hemû Êzdîxanê ye vira. Yanî di nav ronakbîrê we de jî wiya hevgirtinek çêkiriye, hevdu hezkirinek çêkiriye, e hemû digihîne hev û kêfa min e here mezin ew e ku ronakbîrê me yê aqilmendê me, zaneyên me ye li Gurcistanê, Êzdiyên me hemû jî xwe Kurd dibînin û bi Kurdî xeber didin, lê em dînê xwe jî bîr nakin, bona wê yekê we mala Êzdiya çêkiriye bona dînê Êzdîxanê. Îro ew kar destpêk e, çend sal e we dest pê kiriye, lê ew xanî, ew mala Êzdiya yanî ji bona dînê Êzdiya hatiye çêkirin ew ê heta hetayê bijî. Niha min hinek tişt bihîst ku rêvebirî û hinek şaşa dike û hinek ne di riya xwe de ne, ne ew de ne, ew ê wê rast bin. Îro heso ye wê sibê misto bê wê her tişt bas be. Yanî guh nedine ew ê. Ya here sereke ev keda helal ketiye wê ziyaretê û keda helal jî wextê kete cîkî ruhanî, cîkî dînê me tu care hilnaşê. Kê ku di ji wê ziyaretê bixwaze yan bi dilekî ne paqij bikeve wê derê, yanî Rebê me wê cezayê mezin bide wî. Min bihîst ku gelek alîkarî jî tên ji derva ew ma lê piraniya wana ji dil û can bin jî gerekê bikevine xizmeta dînê me, xizmeta Êzdîxanê û xizmeta miletê me. Yanê dawî jî dixwazim bêjim çawa ku li Kurdistanê Êzidiyên me 94 selef 94% ji referendûmê re gotin erê, Vira jî Êzdîxana 94% Kurd dibînin, ji miletê xwe dûr naxin û Kurdistanê hez dikin û bi hezaran kes jê hene hazir in herin ji bo welatê xwe şer bikin Kurdistanê. Lê ew tişt karê ku hûn dikin jî bona dînê Êzdiyatî ye, ew karekî pîroz e, em jî bi we re nin, alîkarî lazim e, her kes jî hazir e. Spas kek Têmûr. Çawa difikirin yanî naskirina Herêma Kurdistanê çawa dewleteke serbixwe wê kengê be û çawa wê çê be, di nêrîna te kek sala pêşbîniya te çi ye? Wellahî waya meriv anca karibe siyasetmedarê Kurd ew bibêjin çimkî têkiliyên wan bi welatiyê xerîb re daha bêtir in. Kurdistan ekonomiyek xwe xurt heye, zengîniyek binê erdê mezin heye. Hemû dinya jî dinêrin Kurd bi rastî. Demokrat in, xurt in. Hem îro yekemîn wexta hûn binêrin ev DAIŞ hat hemû dijminê hemû însaniya bû, însantiyê bû. Ê herî li qarşî hemberî DAIŞ şer dikin Kurd in, ne kesekî din e. Dinya vê jî dibîne Kurd çiqa jê hatîne. Hem şerê xwer, hem fikrê xwer. Em hêvîdar in zû çêbibe. Em Kurd, ev jî wek Kurdekî Êzidî, yanî ez dinêrim hemû kes karin xwe di Kurdistanê de welatê xwe dibînin. Û ew jî me re kêfxweşiyê dide rokê berî rokê em hemû bi ser kevin axa bav û kala azad bin. Spas. Heya niha em hatine vira ji Êrîvan hatin ji Ermenîstanê. Em li Ermenîstanê referendûmê nakin ku axeke wana biçûk. Em li Gurcistanê referendûmê nakin êzdî me kurdê me vira. Mesele ew e li cîhanê re gerekê bê gotin ku ew referendûm ne li Îraqê bê jî welatekî dinê bê, navê wî welatî Kurdistan e. Yanî gerekê ew ji Amerîkayê ji Îngiltere bidine fêmkirin ku em ne hinek welatê din in ku çavê me ser axa xelqê ye. Welatê Kurdistan dixwaze bi serî xwe bijî û heger welatên derva dixwazin ser Kurdistanê ser referendûmê tiştekî bêjin, Tiştê wanî gotinê tenê tiştek dimîne ku bêjin biborin me bi sedan sal nehişt hûn azad bin. Îro roja we ye, em roja we pîroz dikin û ez bawer im wisa ne dewletên mezin eşkere nîbe jî em zanin ku piştgiriya Kurdistanê dikin û Kurdistan wê zû va tam serbixwe be, ew welatê me ye û em ê xwe hemû tê de bibînin. Kekîsko gelek spas te îro dawetî me kir seva şîvê saeta te xweş tu çawa parlamentarê Gurcistanê çawa kî kesekî rewşenbîr milethez li şewatê miletê xwe ez jî dizanim te gelek întervîw daye seba referenduma Gurcistanê medya Gurcistanê gelek bala wan dikişand tu çawa difikirî û ev prosesê wê çawa berdewam be. Ya yekê ez îro dixwazim bêjim ez gelek şa me mêvanê me ne Têmûrê Xelîl. Birakê me Salah hûn hatine mêvantiya me. Çiqas sal e diçime hemû dewleta û tiştekî dikarim bêjim. Kurd dê musulman be, kurd dê êzdî be, kê hebe em hemû ciya qedrê hev digirin. Em hev divînin, hev ra dibine xayî, hev ra dibine bira. Û hinekî îro dilê min dêşe çi aye ev gilî gotinê ne baş bêtewaqî aha dikeve orta miletê me wî wedeyî. Çaxê ku pirseke aha mezin, kîjan ku kal bavê me hewayî dî çend qurne pêş de hîviya vê rojê bû. Ez bihar dikim wê hemû tişt rast e, îro çetinayî ye, îro ne Îraq, ne Tirk, ne Îran kesek wê pişta miletê me nesekine. Femdarî ye manî çi ye? Lê ez bihar dikim wê rê bê dîtinê, çimkî miletê me ser riya rastiyê ye. Kutasiyê jî ez dixwazim bêjim bona dînê me. Dînê me jî wê bikeve roja xweşiyê. Em ê eseyî bigihîjine nêt meremê xwe, tenê em gere rast bifikirin û şixulê xwe rast derbas bikin. Kekê Salah got, Çi gotinên te hene kerem ke dawiyê radyogudarê me re bêje. Ez dibêm kî û dîtinê min ev referandûm ne hew ji bo perçakî Kurdistanê ye, bo her çar perçê Kurdistanê jî. Xewn û xeyalê me Kurda jî ew in her çar parçe rokê bibin yek û taybetî hêviyê me jî mezin in. Êziyê me jî di nava vê referandomê de û Kurdistaneke serxwe de ciyekî baş bigirin. Welatê me ye, Lalişa me li wir e, Çiyayê Şengalê em û coğrafya me coğrafya Kurdistanê ye. Bawer dikim belkî hinek tengasî jî bo referandomê sor ekonomiyê hinek gef û li ser Kurdistanê tên dijminê me dixwin. Ew ê jî pêşerojê me ê xweş bin. Ez ji bo her kesî serkeftin dixwazim. Rojê teng pêşê me rojê fire ne wî dibêjim. Gelek spas jî bo te. Gelek spas bo we. A ev bûn fikir û nêrînên mêvanên me hêja, kesên maqûl, welatparêz, kesên xweşireta mezin, azadîhez, welatparêz, kurdên êzîdî, Ku her yek ji wan ji dewletekî cîhanê ye, Salahê Çete ji Almanyê, Têmûrê Xelîl ji Ermenîstanê lê niha Swêdê dijî, Îskoyê Dasenî rûniştvanê Kurdistanê ye. Lê tiştekî heye ku wan hev û girê dide ev e ku her sê camêr dilsoz û dilşewatê gelê xwe û welatê xwe Kurdistanê ne. Gelê Kurd li şaya dîrokê li ser destê rejîmên Iraqê rastî zordarî û neheqiyê hatiye û ji mafê wan e biryarê li çarenivîsa xwe bidin ku ev yek jî di belgenameya mafên bingehîn yê Neteweyên Yekgirtî de hatiye kifşkirin. Belê, referenduma serxwebûnê bi serkeftineke mezin bi dawî bû. Li dijî hemû gefên dijminan miletê Kurd bi îradeke xurt got belê ji bo serxwebûnê. Êdî dora qonaxa ragiyandina dewletê ye. Ev qonax dibe ku mehek be, salek be yan demek zêdetir be, lê ya dihate xwestin di vê qonaxê de ev bû ku miletê Kurd bi rêjeyeke pir bilind got em serxwebûnê dixwazin û derî qonaxa duhê vekir. Gelê Kurd got belê ji bo serxwebûna Kurdistanê û em li benda dema ragiyandina dewleta Kurdî ne. Ez jî sernavê malpera û radyoyê re teze serkeftina referenduma serxwebûnê bi dil û can pîroz dikim. Guhdarên ezîz veşana me îroyîn temam bû careke din dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Amadekar û rêvebira bernamayê Bêlas Turkiye. Hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.